Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî musulmana Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê bîhesebî îmrî'in mîneşşerrî en yehqîre exahul muslîm. Dibê wextê musulmanek birayê xwe yî musulman piçûçik bibînê, musulmanekî kêmî xwe bibînê ew guneh jê re bes e. Em tev zarokê Adem in û Adem jî ji axê ye. Meznatiya kesekî li ser kesekî re nîne. Xwedê Teala di Qur'ana Ezîmuşşan de dibê Înne ekremekum îndallahi etqakum. Dibê li ba Xwedê en qencê we ê go teqwalî ye, ê go tirsa Xwedê di qelbê wî de heye. Ê însan wê çawa zanibê ku hevalî jê teqwalîtir e? Ê nizanê. Çunku teqwa di qelb de ye. Qelbê însan kes pê nizanê. Ji xeyna Xwedê pêştir kes bi qelbê kesî nizanê. Yanî gereka yek bi cil û bergê hevdî neyê xapandin. Bi şekl û şemala hevdî gereka yek neyê xapandin. Însanê musulman Gereke birayê xwe yê musulman piçûçik nebînê, ji xwe kêmtir nebînê. Gelek însan hene xelkê wa piçûçik dîtiye ema meqamê wa rutbê wa li ba Xwedê gelekî mezin bûne. Mesela hûn tev nas dikin Weysul Qeranî însanekî gavan bû, diçû ber deveha, deveha gavanê deveha bû, dêk kewî hebû, hingî qîmet dida diya xwe, qedrê diya xwe digirt, Xwedê Teala bi diayê wê dayikê meqamê wî însanî wilo mezin kir, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem cubbekî xwe danî ba Hezretî Umer, got eger tu Uweysul Qeranî bibînê, Vî cubbeyî bidiyê de û dua jî jê bixwaze. Bere ji te re dua bike. Dibê Hezretî Umer wextê ku gote însanê Yemenê ku hûn vî nas dikin hûn zanin ev kî ye? Got wela di nav me de însanekî xerîban e, însanekî şepirze ye. Ji xwe re diçê ber deveha gavantiyê dike ew dê ke wî heye. Dibê Hezretî Umer gotiye ev însanekî gelekî değerlî ye, gelekî qenc e. Ji xwe re dua jê bixwazin. Hezretî Umer ew cubbe daye Uweysulqeranî û dua jê xwestiye. Hezretî Umer sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu wesselam e, ji eşerê mubeşşere ye, mizgîniya cinetê jê re hatiye û xelîfê Îslamê ye, diçê ji gavanekî çi dixwazê duayê dixwazê. Demekî Uweysulqeranî zatekî hew qasî mezin bû. Ema Di nava lîsta însana de wextê ku navê zilama dijmartin û digo ev filan ji filan malê ye û ji filan kes e û ev axa ye û ev nizam çi ye, navê wî di lîsta de tune bû. Navê wî di lîsta nave nava ehlê dinyayê de tune bû ema di lîsta melaîketa de hebû, di lîsta Xwedê de hebû. Lê ji ber lo gelî musulmana gereke însanê musulman birayê xwe yê musulman kêm neke, wî piçûçik neke, wî eybdar neke, nebê wela tu kurê felan kes î, tu halo yî tu halo yî. Wextê ku însan got eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah, Ha ew însan zaten bi kelîma şehadetê rutba wî ji yekê çê sedî. Çimkî dibê ebd ji Xwedê re. Çimkî ew însan Rebbê xwe nas dike. Wextê til heyata sehabiyê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî dimeyzênê wa jî heyateke mutewazî derbas kiriye. Wa însana qîmet nedaye dinyayê, qîmet nedane şan, şohret, Nedane ku mesela xelk qîmetê wa bigirê, wesfê wa bidê, bê wela vîna çiqa halo ye, çiqa halo ye, qîmet nedane wilo. Sadece qîmet dane çi? Dane ebdîtiya xwe. Gotiye bere Rebbê me ji me memnûn bê, em tiştekî dî naxwazin. Di bi zemanê Hezretî Umer de Selmanê Farisî bû waliyê Medaînê. Medaîn bajarekî Îranê ye. Hezretî Umer wî xiste waliyê Medaînê. Ye Selman zehf qîmet nedida malê dinyayê. Daîma mutewazî yaşamiş dibû. Cilê wî paqij bûn ema neçû cilê nû û cilê ku herro herê çarçiyê bikirê nedikirî. Dibê rojekê derkete çarçiyê wilo çarçî denetlemîş dikir. Çarçiyê digeriha dibê zilamekî wilo ji xwe têr, qura, dibê kîsekî wî hebû. Wextê hate ciyê hemala meyzan ku Selmanê Farisî radiyallahu anhu ew jî li wir e. Li cûl û bergê wî meyzand wî jî got qey wî jî got qey ev însan hemalek e. Bakira Selmanê Farisî got were raje vî çuwalî. Selmanê Farisî deng nekir, raşte çuwalê mêrik û avête ser milê xwe got bide dûv min. Selmanê Farisî da dûv zilam û pev re meşiyan. Qederekî tev de çûn, hineka Selmanê Farisî nas kir. Ji mêrik re gotin goya tu dîn î, tu ehmeq î, tu bêaqil î, tu çawa kîsê xwe didê pişta waliyê Medaînê? Yanî tu xizmeta xwe bi walî dikê? Mêrik got çi eleqa we heye ya? Got welleh em lê meyzan got min got qey hemal e. Yanî tîpa waliya tê de nebû, yan şikl û şemalê wî ne ê waliya bû, normal siradan însanek bû, ew jî li wê derê bû, min got qey hemal e, min got raje vî çuwalî. Mêrik li xwe vegeriya piçikî tirsiha, gote Selmanê Farisî, got ez ozûr dîlemîş dikim. Min got qey tu hemal î, ka çuwalên bide min ez li milê xwe kim. Selmanê Farisî gotiye got bimeşe. Got çuwalê te heta devê deriyê te ez ê ez ê li milê xwe kim. Çiqa go aman zeman, Selmanê Farisî pê de xeydî go bimeşe, ez ê çuwalê te ênime heta malê. Dibê mêrik tabî wilo tedirgîn bû, çû tev de meşiyan heta go çuwalê wî danî devê dêrî. Wextê danî devê dêrî, Selmanê Farisî ji wî zilamî re halo got. Go careke dî kesekî ji xwe kêmtir nebîne. Careke dî heqaretê li kesekî neke. Yanî te ji min pirsî te got ma tu hemalî ya tu ne hemalî, ka tê vî çuwalî bi çiqasî bê mala min, mala min li filan derê ye. Tu wilo ji nefsa xwe têrî, ji ûrê xwe têrî, tu tê dibê raje vî çuwalî, wedê bide pey min. Careke dî kesekî kêmî xwe nebîna. Yanî wextê însan maldar bê, perê wî hebin, zengîn bê, nayê mana ku ji hevalê xwe çêtir e. Yanî kafirê muşrikê Mekkeyê digotine Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem digoya û em ê çawa êne ba te. Heta ê weke Bilal, Suheyb, vana û Xebab vana li ba te hebin em ê çilo êne civata te. Vana kole ne, vana siradan însan in, vana ji xwe dûr bike em ê wî çaxê êne civata te. Xwedê Teala gote Pêxemberê me aleyhisselam got saqin tu tiştekî wilo nekê. Saqin wa însanê ku îman anîne, wa însanê ku berê xwe dane riya Xwedê, saqin tu wa ji xwe dûr nekê. Ez hij wa dikim. Bêje însan çawa baş dibê? Bi îmanê baş dibê û bi emelê salih baş dibê. Wextê însan îmana wî kamil bê û emelê wî jî salih bê, ew însan en însanê qenc e. Ema wextê însanek îmana wî ne kamil bê, emelê wî ne salih bê, malê wî hebê çi ya? Qarûn jî zengîn bû, xelkê xweziya xwe pê tanî, ema Xwedê Teala wî di bin ew malî tev de bin erd kir û dibê ketine binê erdê de ew mal tev ji destê wî çû. Demek kî mal geçici ye, heyat geçici ye, ema îman û emelê salih ebedî ye çimkî yekî dibe axretê, li axretê yekî dixe cennetê û cenneteke wilo ku tecrî mîn tehtîhel enhar ew koşkê ku misilman tê de ne di binê wa koşka de av diherikê, çem diherikin yanî di binê mala her kesî de çem diherikin. Însan di kêf û lezzetekê de ye, di xweşîkê de ye, ê Xwedê Teala bi çi didê kî cenetê? Bi îmanê û emelê salih didiyê. Xwedê Teala dîn û dunya me xweş bike înşeallah. Xwedê Teala hefza me ji agirê cehnemê bike. Ez selavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.